Anîn sîlehê xwe, warê xwe, topa xwe gelekî êrişî ser Kobanê dikin û niha hinekî pêşkeftin heye li derkê. Yanî dixwazin dîsa êriş bikin, dixwazin xwe bînin merkeza Kobanê. Niha dîsa hinekî teyare rabê, dîsa balafirê hinekî rabê lê didin. Lema ew pir dixwazin xwe bînin merkeza Kobanê. Belê mamosta yanî beriya çend rojan we daxwaza alîkariya serbazî ji çend aliyan kir ji cîhanê civaka nêvdewletî gelo çi çek û teqemenî gihiştiye destê hewe heya nihe yan ne? Fêm nebû, fêm nebû. Çek alîkariya serbazî ji bo Kobanê hatiye gihandin we çek û teqemenî wergirtiye ji çi aliyekî ji welatekî hevsê an jî ji aliyekî kurdî an ne? Ya tiştekî wek din heta na tiştek negihiştî me em bi sîlahê xwe yê çûk sîlahê xwe yê ferdî em bi wê ser zatiyê xwe bi îrada şerê xwe bi îrada YPK YPJ em bi wê îradê şer dikin bi sîlahê xwe yê çûk dikin li îro me paxêne ta me got em dixwazin naverast vebe li alî sînorekî re ji me re meberekê vekin ji ber pêş de divê komkujî têne çêkirin qetlîam têne çêkirin ji ber wî alî jî me got heger naverek vebe divê yekê re va milete em karibin vî miletî înqaz bikin wek wek Şengalê nê çêkirin ji ber hîro vane rengekî hovane rengekî ew êriş dikin ji ber vî alî jî em karibin naverekê ji me re vekin li ba dewletê navnetewî Umma Mutehîdê di bin îşrafê Umma Mutehîdê de di bin îşrafê hinek însanê medenî de û va însana hinekî Yanî merî kanibe vana pêş komkujiyan û pêşê wan bigire bend bi wiha cidiyan hinek sîlah bi me geyanî tu bikî nekî îro kete roja 26 an em dikevin de dorpêçkirî ne hûrê jî ketî roja 26 an em şerekî giran dane. Belê mamosta belê. Ku hinek kanibin hinek sîlah bi me gînin di rê wê me were re bi rê wê were ku em kanibin bersivê ser erde bersivê va komê çete vayê DAIŞ bidin. Belê mamosta em yanî bo temaşevanan bideyê xuyakirin niha Li kîjan dever bi giştî şer şerekê dijwar heye eger navê wan deveran bênî? Em dizanîn li rojhelata Kobanê şer dijwar e lê ew deverin ku şer didome bi dijwarî eger bikarî hûn wek berpirsekê emnî yê bilind li Kobanê ji bo temaşevanan bidey xuyakirin şer li ku derê dijwar e? Nav dîsa li rojhilatê Kobanê li milê Suba Qeskayê li milê Asayîşa me kevin milê Başûrî Tepe Miştenûr li wan milana şer û şer giran e li wan alî şer pir giran tê meşandin û rastî ana dixwazin hinek xwe bigihînin merkeza Kobanê. Belê mamosta dema ku dibêjin hin yanî wek berpirsin Kobanê û hemû berpirsin Kurd dibêjin ku ji bilî deriyê Tirkiya çi deriyên din nînin heya ku alîkariya YPG'ê bê kirin. Hûn wek berpirsê emnî li Kobanê we çi planek wekû rêkek we nedîtiye heye ku ji yanî çitek zehmet e ji kantona Cezîrê çek bigihêje destê YPG'ê ji bilî rêya Tirkiya çi rêyên din nînin heya ku Başûr alîkariya we bike ji ber ku Başûr dibêje cografiya nikare an ku alîkar niye em çekî bigihînîn Kobanê çi rê hene heye ku çek bigihete destê hewe? Rast e, navê tune em jî digerin tune sejderî ew jî mesele kirî me xwestiye ku mebera kiryakê ji me re vekin bi alîkira ku em kanibin tê re nefesê bigirin ji ber wî ew jî em îro me beyan jî derxistî ku me dewletê navnetewî re ji me mutehîdê re ji hemû kesî re ji hêzê Kurdistanî re gerek her kes li ser xebatê bike karibin rêkê ji me re vekin ji ber heta niha em dorpêçkirîne rê tune ne li milê bakur ne li başûr Ne li Rojava û ne li Rojhilat. Yanî bi rastî em di rê de pir zehmetiyê dikişînin, em nikarin nefesê bigirin. Ji ber wî awî jî me gotî heger ku hûn kanibin riyakê ji me re vekin, dewletê navnetewî, Umma Mutehîdê, hêzê Kurdistanî bi yek bin kanibin riyakê ji me re vekin, rê li pêş van komkujiyan bigirin, rê li pêş qetlîaman bigirin. Ji ber vî awî ji me dixwest ku riya were vekirin pê nefesê em bigirin. Berêz Ismet Şêx Hesen, niha Artêşa Azad a Sûriya Bi çi rengekî alîkariya şervanên YPG'ê dike? Gelo rola wan ya praktîkî heye di nava şer de bi çi rengekî alîkariya YPG'ê dike Artêşa Azad? Rast e, ew ne jî nêv me ne, min di milê me ne kêlekê YPG, YPJ şer dikin, gelek şehîdê wan jî çêbûne, gelek şehîdê wan jî çêbûne, berxwedaniyê dikin. Li vê nefkê ti ferq û cudetî navberî Artêşa Azad û YPG tune, bazara dayana şer, bazara dadgera li çepelê şer e, şer dikin. Tiştekî ew tune ye. Belê. Belê beres Ismet yani em dibînin ku li van rojan balafirên Amerîka pêgehên an ku veşargehên DAIŞ. bombebaran dike lê roj bi roj hêzên wan zêde dibin. Yanî ev zêdebûna çeteyên DAIŞ li ku derê din? Ji derê wan çeteyan ku derê ye? Gelo parêzgeha Reqqe yan jî eger te zanyarî hebin çima bi wê hejmara zor êrişê ser rojhilata Kobanê dikin? Pirsên nebû rast e balafir lê didin balafirê Amerîkî lê didin. Berê Ismet min dixwast min dixwast bêjim belê. Balafir pir nika tesîrê bikin cî bi kerê wan aliyetê wan em ez belkî lê dide di hema ser erdê hinek sîleh hinek hebe ser hêz destê hêza YPG YPC de karibin ewleyî ser erdê bi kar bînin bi çere hîn baştir be karibin zû wa komê çete zû yedekê derxînin. Lê hema balafir tenê têrê nakê rast e lêdan erênî ye tiştekî rast e lê hema tu bikî nekî ser erdê geres hêzek karibe bersivê wan bide. Dû ew jî silehê me pir biçûk e silehê ferdî ye hîn sileh hebe hema wane karibin hîn zû bi têz vir derxine. Ê baş e min pirsyarê wê çendê kir berêz Ismet yanî zêdebarî wê bombebarana balafiran çima eded ededê çeteyên terorîstan Ketîbeyên wan zêde dibin roj bi roj ji bo Kobanê. Em dibînîn li Başûr hejmara wan kêm dibe. Çima ededê terorîstan zêde dibe êrişên wan li ser Kobanê? Ededê DAIŞ? Belê belê. Rast e lê me got yanî ededê DAIŞ hemû bajaran tînin. Ji Helebê tînin, ji Minbicê tînin, ji Babê tînin, Cerablusê tînin. Ji Meskenê tînin, ji Tilebe tînin, ji Sebirê tînin, Raqê, Hesekê ji hemû devera kom dikin. Ji heta navê yekê tijî hemerê Iraqî kirine û hemerê here li Mûsilê li hewe û hemera hemerê here hemera wan vê yekê kî kar tînin. Yanî hemû ji deveran re top dikin tînin ser êrişî ser kantona Kobanê dikin. Ji ber vê jî dixwazin mijara got dixwazin derbasî hundir merkeza Kobanê bin, dixwazin Kobanê bixin destê xwe. Ê Berez Ismet hûn ça temaşayî helwêsta Tirkiye dikin ku rij de li ser wê çendê ku deriyê sinûrê veneke û alîkariya YPG jî neke. Hûn çawa temaşayî helwêsta Enqere dikin? Helwêsta Enqere Berez Ismet Şêx Hesen derbarê Kobanê. Rast e, rast e. Belê. Diyar e deng bi başî nagihêje. Mamoste ez dixwazim rola Tirkiya bizanim. Rola Tirkiya bi çi awayek ye di vî demî de? Rola Tirkiye tu bikî nekî Tirkiye DAIŞ dike hevalbendê wan bû zemanekî silah dane wan e demê ku wê çare saw hêsîrê wan li Mûsilê hatin berdan çelê meh kesê wan hatine berdan cebilxaneyê di wan re dadanî heta roja îro birîndarê wan hewê wan hestê wan berdewam dewam dikin bi amacet dibin. Yanî rastî îro gava ku hemû kes Tirkiye dewleteke cîran e, dewlet gava ku bixwaze zorê were bike heta niha va şera pêş neket û nikabû pêş de batana, nikabû bi vî rengî êrişî ser Kobanê kirina. Belê Birêz Ismet Şêx Hesen Wezîrê Berevaniya Kobanê dibêjin îro hejmarek zor ji cenazeyên çeteyên DAIŞ ketiye destê şervanên YPG'ê. Ev nûçe heya çi qas rast e? Ew rast e, em nizanin hêjmar çiqas e, rast e tiştê wan hene lê hema em nizanin hêjmar çiqas e. Mişkile kuştinê wan gelek zêde ne yanî pir bi hecmekî giran zêde hatine yanî tu çiqas bikujî nekujî jî ew feyde nake tu cara dêxî lêxî heta dawî digê te tu nêrî weka kesî wan li erdê û sera derba sibê tê ji ber qîmeta însana qîmeta wê li wan tune her kes hatiye dikê derbasî cinetê be nizam derbasî kur be ji ber vî awî jî pir kuştinê ew cem wan ne pir qîmet e û ne pir giran e. Belê berêz hûn çawa temaşayî wê biryara Tirkiye diden ku dibêje em amade nin bi rêya pejahî, berrî, dijî DAIŞ rawistin. Gelo wê alîkariyek hebe di nêvbera YPG û Tirkiye heye ku êrişin berrî dijî DAIŞ encam biden yan ne? Alo. Belê. Yani ez dixwazim er çawa bi dengê min bigêje Berêz Esma Şêx Hesen ji ber ku deng diyar e ku me arîşeyek heye. Berêz Esma Şêx Hesen hûn amade ne ku Tirkiye biryar de ye. Belê. Deng nagêje. Belê, min dixwaz bipirsim sebaret bi biryara Tirkiye heye ku êrişa zemînî, êrişa pejahî ya berrî dijî DAIŞ rawesta. Tirkiye dikare wê gavê bavêje? Ez bawer nakim Tirkiye. xwe bike ji ber hin dewletên navnetewî hene bi ewana qirarê bigirin birêl a dewletên navnetewî ye ne a Tirkan e gerek ew bi qirarê bidin ku kanibin wê qirarê bigirin û dest pê bikin. Ji ber berê pir caran qe ne qebûl nekin. Baş e eger hat û Tirkiye gavek ji wî rengî havit wê YPG alîkariya wan bike yan ne? Hin pêşwaziyê ji wê biryara Tirkiye dikin yan ne? Wala gerek ji berî wî gerek hevdîtina wan çêkin, guftugoya wan çêkin, heta ku em karin vebire biryarê bigirin qirarekê kin. Belê Berêz Îsmet Şêx Hesen bangawaziya we ya herî dawiyê çi ye bi giştî? Bo bi taybet bi partin kurdî yên Rojava bangawaziya we ya vê qonaxê? Na, bangawaziya me ji hemû gelê Kurdistanê, ji hemû hêzên Kurdistanê re kanibin xwedî li gel Kobanê derkevin, kontrola Kobanê ku kanibin Kobanê xelas kin ji va hêzê hovane ku destî hemû dewletan gelek dewlet jî tê de heye êrişî ser Kobanê dikin. Ji ber va kete sal nîvekê va êrişana ser Kobanê, Kobanê Mintiqaka biçûk e, sîlehê ferdî ye, heta niha dorpêçkirî nikan bi, heta niha weqa siro kanibê bersiva va komê çete bidayê, bi vê îradê, bi vê awê îrada gelê xwe û îrada YPK û YPJ ji ber vî awî em bangê xwe dikine hemû gelê Kurdistanê, hemû dikine dewletê navnetewî ku kanibin di yekê û merberekê ji me re vekin, ji ber va însanê sivîlî di Kobanê de hene, ew însanê sivîl nêne komkujî nêne çêkirin, li pêş wan bisekin û li dawê de sersaxî ji hemû şehîdên me re. Ji hemû şehîdê gelê Kurdistanê ji ber Rojhilat, Bakur, Başûr hemû kes rabê ser piyan e, şehîdan tê de ji bo Kobanê, ji bo wî awî jî em sersaxî ji wan re dixwazin û birîndarê wan re şifayê dixwazin û em divê rastî tiştekî erênî ye va serhildanan gerek her kes nesekine û kanibe ji ber têkçûna Kobanê, têkçûna Rojava ye, têkçûna gelê Kurd e, ji ber vî awî em her kes kanibin xwedî ji Kobanê derkevin. Ku em karibin welatê xwe biparêzin, herêmê xwe biparêzin. Belê, zor spas bo berêz Îsmet Şêx Hesen, Wezîrê Berevaniya Kobanê ku bi awayekî zindî ji Kobanê me re bû spas bo hemî wan zanyariyan. Em hêviya serkeftinê ji bo we dixwazîn. Belê, temaşevan hêja em ê vegerin stûdyoya Kursat News ji bajarê Hewlêrê bo cem berêz Ced'an Elî nûnerê Bizava Çaksaziya Kurd. Mamosta Ced'an em daxwaza lêborînê dikin ji ber ku berêz Îsmet Şêx Hesen Me dixwast peywendiyên an ku zanyariyên nû werbigirîn li ser rewşa Kobanê. Min pirsyarek min pirsyarek pirsyara dawiyê derbarey rola Encûmena Niştîmaniya Kurdî min ji hewe kir sebaret bêdengiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî we te dixwast bersivê bide ê nihe jî Wezîrê Berevaniya Kobanê bangawazî kir ku divê partên siyasiyên Kurd bi rola xwe yê aktîf rabin û gavek bavijin û alîkariya YPG û Kurdin Rojava bikin. Bersiva we bû daxuyaniya Wezîrê Berevaniya Kobanê herwesa pirsa min kirî sebaret bi Encûmena Niştîmaniya Kurdî. Em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dibînin banga wî camêrî tiştekî baş e, mana xwe gihane qûnaxekê lê vegerek çê dibê li ew siyasetê berê go ev demeke derbas bû, siyaseta go nehiştin Kurd bibine yek, Kurdê Sûrî bibine yek, yek helwest, yek xwendin, yek biryar li cem wan nabê. Niha em wek Encûmena Neştimaniya Kurdî amade ne, destê me vekiriye, singa me vekiriye, em mecbûr in di vê qonaxa teng de tiştek li pêşiya me nîne ji xeyrî îtîfaqê pê ve, ji xeyrî em li hev bikin û rêz û yekrêz bin, rêza Kurdî biparêzin di Kurdistana Sûriye de. Ev gelekî ji me tê xwestin û bi lez. Wek mişter got, nêzîk civatek çê dibê di nav biraderên me yê PYD û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Kurdistanê hêviyê me mezin in ku em karibin wan nakokiya xwe ser re biqevêzin, derbas kin Baş e. di vê Mamosta, qonaxa ez teng dixwazim wê de çendê ji ber bipirsim. dijmin. Bibûre, yanî Encûmena Niştimaniya Kurdî wê he wê kengî gavek praktîkî biavêje Çaverê dike ku Kobanê mîna Şengal bikeve destê DAIŞ wî demî gavekî pavije. Na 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 ne ne wek cenabê te dibêje. Belê. Ê te ez ez bawer nakim hûn gelekî tê yanî zanin li ser erdê di navbera her du encûmana de çi çêbûye û çi çêdibe û rojane çi heye. Miletê Kurdê Kobanî, miletê me yê Kurdê Kobanî ê go berevaniyê dikin, ê go rahiştine tivingê. Ne hemû hevalê PYD û YPKê ne yanî. Eva ê pêkhatiyê miletê Kobanî ne birayê ezîz. Em biraderê me yê ku niha di YPKê de jî rahiştine tivinga xwe ew ne hemû kurê YPKê û kurê yek bavî ne an kurê yek hizbî ne. Dîtine erk wan e, wacibê wa ye ku pê berevaniyê di ber devera xwe û miletê xwe de bikin ji ber wê yekê em em biryara Encûmena Xwecihiya Kobanî te bihîst ku biryar standin hêzeke leşkerî çê bikin. Biraderê me yê PYD'ê îtîfaq tê nav wa de çê nebû, YPK'ê refd kir wê ewê em niha dîsa amade ne. Niha telîmat û tewcîhatê me ji hevalê me yê Ehzabê Encûmanê û kesayetiyê ê Kobanî, eşair, çi kesê hey Mecbûr e berevaniyê di ber xwe de bike tevî ku niha wextekî gelekî teng bûye, kesek nemaye, hemû derketine ji derveyî sînor, hemû bûne peneber ji xeyrî ê leşkerî nemane di hundir wê Kobanî de. Em jî dîse dibêjin piştgêriyê ji wa re digirin, em arîkar in bi wa re. Bes ev rengê ku hûn carna dine xuyakirin ser ragihandinê ino wela encûman raziha ye û YPKê tenê û nexwe tê kengî dî berevaniyê bike, ez bawer nakim evna xizmeta Xizmeta helwesta kurdî bike, xizmeta yekrêziya kurdî, xizmeta yekbûna daxwazê kurdî bike. Em hêviya me ew e ku em kar. Belê, in azad in, nerîna hewe ye. Em dixwazîn bi waqiî yanî bûyeran bişopînin. Eger tu bikarî li dawiyê yanî dixwazî çi bêjî ji bo rewşa Kobanê û ew nêrîna te ye yanî in azad in. Belê. Belê ême ême em dibînin ji xeyrî yekrêziyê pê ve Kobanî naparêzê. Em hacetê arîkariya Peymana Navdewletî ne, em hacetê arîkariya biraderê xwe yê Kurdistanî ne, em hacetê dewletên îqlîmî ne ku arîkariyê û piştgêriya me bikin di wecihê DAIŞ vê terorê xirabî xûnmij û hov lê ya berî ve hemû tişte divê yekrêziya me hebê. Divê em bi lez bi hev re bitefqin. Divê em bi lez bi hev re yek bin. Divê em bi lez di milê xwe li milê hev bê. Destê me destê hev de bê. Divê em bi lez bizanin dijminê me kî ye, dostê me kî ne. Em bitefqin bi hevdû re ser hemû tiştî heta ku em karibin ji vê qûnaxa teng derkevin û sist bikin ser biraderê me yê Kobaniyê. Belê zor spas bi berêz Ced'an Elî nûnerê Bizava Çaksaziya Kurd ya Rojava ku ji bajarê Hewlêrê bi me re bû. Spas bo bersivdanên hewe û şiroveyên hewe.